Bînerên me berxwedaniya bendava Tişrînê di roja heşteyê de dewam dike. 80 roj in ku xelkên Bakur Rojhilatî Sûriyê bi rojan berê xwe didin bendava Tişrînê da ku wê bendavê biparêzin û çekîhana me Ciwana Cima ji nava berxwedaniya ku li wê derê têye meşandin ji me re îzlayfek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Belê silav mizgîn ji bo te û ji bo çi kesî ku di van keliyan de li me temaşe dike. Nobeta bendava Tişrînê dikeve roja xwe ya 79 de bi coş û heyecanekî gelekî mezin gel nobeta xwe li vê derê dewam dike. Ji xwe xelkên ku niha li ser bendavê xelkên kantona Hesekê û gundên ku pê ve Girêdayî ne. Ev roja wan ya çara ye li ser vê bendavê ne. Her kelî bi kelî, saet bi saet di nava gel de weke ekîba Ronahî TV em hewl didin ku coş moralê gel yanî atmosfera dawî ya bendava Tişrînê rasterast bi we û temaşevana re parve bikin. Agahiyên herî dawî jî ji bendava Tişrînê şer û pevçûnên dijwar li derdora bendavê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê bi çekên giran derdora bendavê Tobabaran dike. Milê bakurê bendavê herî zêde şer li wê derê dijwar e di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û çeteyên dagirkeriya Tirkiyê de. Her wekî balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayên rawestandin û li pira Qereqozaqê jî eynî tişt rû dide. Şer û pevçûnên dijwar li wê derê jî dewam dikin. Lê belê li kêlek êrîşên dagirkeriya Tirkiyê coşa gel, moralê gel, heyecana gel, Palpiştiya wan ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ hîn dewam dike, taybetî jî ku gel tê li ser bendavê û bi rihê şerê gelê şoreşgerî dibêje heta kêliya dawî em ê nobedarê bendava Tişrînê bin, palpişt bin ji bo xwişk û bira, keç û xortên xwe nî ku îro destanên lehengiyê dinivîsînin di nava tunelên şer de ji bo wê jî gel li vê derê bi coş û heyecanekî gelekî mezin nobeta xwe dewam dikin li kêlek ku Nobeta xwe dikin, him paqijiya xwe dikin, vê derê gava din hemî şûştin. Hevkarê min Samî hinekî dikarê dîmenên rasterast ji we re bidê xuyanîkirin. Gavikeke din dest bi hemleya paqijiyê li vê derê hate kirin. Bendav hemî ji aliyê gelê Kantona Hesekê ve hate şûştin. Dibêjin bendav bendava şeref û namûsê ye. Erkê me ye ku ev bendav paqij bibe lê kêlek nobeta ku em li vê derê digirin. Bi coş û heyecanekê gel li vê derê ye. Gel dibêje Qesedê gel e, gel Qesedê ye îro yanî her du bi hev re dibin yek û li beramberî êrîşên çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ku hewl didin nêzî bendava Tişrînê bibin bersiv didin wan bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê, Bijî berxwedana YPJ gel li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike. Ez li vê derê nerînekê bigirim. Silav ji bo we. Berxwedaniya we cihê silavdayînê ye. Gava din we vê derê hemî şûşt. Li kêlek wê hûn dîlana xwe jî digerînin. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Yanî em bêjin heya dawî em piştgiriya xwe Qesedê bikin. Yanî em hatin vê deka piştgiriya hêzê xwe yên eskerî bikin. Yanî bêjin ji bo paqijiyê jî pêwîstiyên û em bêjin yanî car bi car em derdora xwe paqij bikin. A din jî ji bo piştgiriya Qesedê heya dawî em yanî em tekoşînê dikin, berxwedanê dikin û em li dû hêzê xwe ya eskerî jî venagerin. Gelek spas ji bo te belê Mizgîn. Ev e atmosfera roja 79an ji nobeta bendava Tişrînê gel li vê derê bi coş û heyecanekî gelekî mezin her çendî ku dinya Remezan e xelk bi rojî ne jî lê nabê asteng li beramberî têkoşîn û berxwedanî û israra wan û Palpiştiya wan ji bo keç û xortên wan ê ku di çeperên şer de şer dikin li ber xwe didin. Îro gel li ser vê bendavê jî dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî jî em ê nobedarê vê bendavê bin. Ji xwe wê ev gel li vê derê bê hetanî sibe gelê bajarê Dêrik, Girgêlegê, Çilaxa û Tilkoçerê tên berî didin bendavê û roja înê gelê kantona Hesekê xatir ji vê derê dixwazin û vedigerin bajarê xwe. Êdî gelê bajarê din dê werin vê derê nobeta xwe dewam bikin.